Belê, têm ser mijareke din êdî Heyfa Îbrahîm xelka Dêrikê ye, Dêrika Hemko, ji gundê Bana Qesrê ye. Ev 10 sal in li kampa Basirme dimîne. Ji Rûdawê re xwarina herêma xwe çêdike. Xwarina çi xwarinê çêdike? Meldûmê. Min nexwariye ez nizanim. Lê li cem e jê re dibêjin, li Kobanê jê re dibêjin qazan kebabî. Xwarineke xweş e. Çêkirina wî hinekî zehmet e vê xwarinê lê xwarineke bi team e. Wekî din çi çêdike? Binêrin. Tolikê çêdike. Tolike li vê derê jê re dibêjin, cem e jê re dibêjin tolik. Tolik jî xwarineke gelêrî ye, pincar e yanî. Kurd dixwin, gelekî dixwin. Li vir min çend cihan dîtiye bi hêkan çê nakin lê li cem e li Rojavayê Kurdistanê bi hêkan çê dikin, xweştir derdikeve. Wekî din çi li ser sifraya vê xanimê heye? Mehîr heye. Mehîrê çê dike. Mehîr jî xweş e. Şorba dên li cem e jê re dibêjin. Binê li her deverekê navê wê bi awayekî cuda ye lê heman xwarin e. Madam me got xwarina dêrikê divê em sîrikê jî ji bîr nekin, wê dêrikê aciz bibin. Heyfa, Heyfaa xanima ku li Basirme dimîne dema xwarina xwe li ser masê rêz dike, hazir dike, dibêje min sîrik ji we re aniye. Wê bi dilê we be. Wê dilê we herê sîrikê ji ber wê yekê bi afiyet û bi noşî can vê xwarinê bixwin. Kesên ku birçîne wê dilê wan biçe xwarina Heyfa. Ez Heyfa Brahîm Remê me, ez ji bajarê Dêrikê me, ji Bane Qesrê me. 2013 ve em hatine kampa Basirma. Ev teqrîben 10 sala em vê dirêne penaber in. Îro vêca îro ez dixwazim ji we re xwarineka folklorî çêkim aliyê mantîqa me ya Dêrikê meşhûr in gelekî vê tebxê. Meldûmê dibêjinê de ev bacanê reş in. Ez niha ji we re biqeşêrim çêkim. Ev navkê wê ne, pîvaz û bexdûnis e û ev goşt e û tolikê jî ez ê ji we re çêkim. Tolik jî gelekî meşhûr e aliyê me û ez ê mehîrê jî çêkim. Mehîr hêyê ser ejdadê me ne. Ê bav û papîrê me hemî mehîr dixwarin û çêdikirin. Em diqeşêrin. Em di sê xeta lê dikin. Hinek jî hene naqeşêrin. Wilê bê xet çêdikin. Bes wilê qeşartî xetê wê xweşiktir in. Em ê kevçîk mihemera jî bikin tê de. Mihemera me weseta ne şêrîn e ne tûj e. Ji ber tama zeytûna jê werê xweş e yanî nêrde. Xwê heseb rexbê meselen hinek dext ware bê. La kelê çêkin. Kemûn, simaqê jê re şekî miho lê bike ji ber wê biçekê miz derkevê. Niha piştî me xilas kir heşwa wê, em ê niha vêca pê îsotê tûj, em dibêjin hewçhar, bes gelek jê dibêjin îsot, bes mentiqa me bilexas em dibêjin hewçhar. Ez ê dênim ser xazê niha. Niha em ê ji we re mehîrê çêkin. Mehîr jî ew jî xwarinekî gelekî gelekî kevn e. Hê demê pîr û papîrê me yanî ev mehîr gelekî meşhûr bû. Îxtiyarê me bilexiz gelekî hejê dikirin û heta weke niha jî yanî em jî em wî lê hej wa dikin em hê ser we adetê xwe yê berê ne. Ve meldûma me cahiz bû. Vêca em ê bitefînin. Em ê legena xwe bînin vê dê ya Allah ya Allah eh çi temayê xweş e. Ve meldûma me cahiz e. Me mehîr ji we re çêkiriye. Mehîr e, sîr in, berde bixwin. Tolik e. Tolik jî me hazir kir û nanê mihemera ye û tirşî ne hewçhar û sehnik sîrik jî mişwer deynaye ekî de dilê wê heriyê de û pîvaz û ew in û teşkîlek ew lê meşwere deynaye. Û saet û efiyetê hûn bixwin. Xweş çêkiriye destê te sax be û noşî can be ji we re. Yên ku vê xwarinê bixwin. Mala we jî ava temaşe kir û bi xatirê we.